بله دبشه یکمین دا وقت من نقاش کرد انجام هیچ تیوه که گرکا اری یاساجد کاره چه به کریاری دولت هنن هر هزن بیشن هفدو نباوری وان هنن و جبر ویا بیشن حساب جدا جدا جهنن یعنی آخافتن همو میوانان اف درکتن لی بله یا گرینگه و تدبیر ویا ایدی چوا چه بن جارنا مثلا دیدیرو که دا گلک جرامت دید هم پروکاسیون چه بون دیسا شر دا دست بکرن و روشا شر بس اکراندو و هزین سیویل سیاست رولا خو بلیزه و کرد ویا فایده دی بین حیانها تجربه این دیروکی نشاندن و بشه هم تخازن ویا به تایبتی نقاش بکن بریز ارن و آخافتن خو و در نوجی بی هشتگو جبو اولهیه مثلا مدید به دولتی هم بجن پرگارا قایم ماهانی پرگارا هم بجن پارلمنتر گرتن نها هم بجن سروکی پارتیین سیویل گرتی هنن gelek siyaset mederi Türkiye'ci muhalife Türkiye'ci girtiyenin o bu vana çı kanun dibe bira bu ev aliye kedini mesela derbeyacı PKT çend sara heyce ravşaka avartalı Türkiye'ye beramberi veya civat jibo ku evlehiye xu bigre jibo hem siyaseta xu hem nasnamaya xu hem daxwaziye xu bineci hem jî hemberi devleti xu bikarbe biparize yani ji provokasyona xu biparize bu veya çı lazıme em çı bikin? Ya yekemîn ez vîya bînim ziman heke ku Birêz Öcalan di şert û mercî azad da vê pêvajoyê bimeşîne bigihîne encamekî lazım e ku Birêz Öcalan azad be. Ji bo azadiya Birêz Öcalan lazım e ku em tekoşinek bêhempa bidin. Heke ku Birêz Öcalan azad bibe yan jî wek em dibêjin fermar sistemî devlet gavek davêje tevger gavek davêje yani gelê Kurd gavek davêje heta ku em bi hev bawer bibin ev pêvajoyek dirêj e yani ev pêvajoya înşakirinê ye em bi hev re em ê înşa bikin lê ji bo ku em van xetereyê ku li pêşiya me ne ev îtimarê ku li pêşiya me ne em bertaraf bikin lazım e ku em azadiya Birêz Öcalan teqez bikin yani Çıma giringe, çıma giringe. Yani mesela emdikarın veya bejin yani gavaku ciyeki ku devlet ev devleta ku em bejin fermi eğer azadiya Birêz Öcalan kabul kiribe ve vakti ev teminateke dide civate emdikarın veya kabul bikin yani ne meseleke şahsiye vederi yani çavaya mesele şu ne mesele şahsiye yani dikesete serokê gelê Kurd birastî yani ev tevger çawa dest pêkir Birêz Öcalan dest pêkir ve yani ev pêvajoyê Birêz Öcalan dest pêkir ve tekoşîna çektayî Birêz Öcalan bi dawî kir niha Birêz Öcalan wek daxwazê gelê Kurd ser yani wek muhatap tê kabul kirin yani wek em bêjin li cîhanê jî gelek yani em bêjin yani çareseriya işte civakê hatiye ceribandin di van çareseriya da wek em li Kolombiyê belki ez şaş bêjim lê li Kolombiyayê fermandar Timoşenko wek li Afrika Başûr wek fermandar em bêjin Mandela wek Nepalê Panakanda yani ev fermandar di çareseriyê da bûne muhatap wan vê çareseriyê yani birêva kirine di dawiyê de jî azad bûye azad bûne o yani duwarê demokrasiyê de jî xewata xwe dîsa dewam kirine û pêşxistine ji bo wî em dibêjin di pêvajoya me de jî Birêz Öcalan di nav şer û pevçûnê de muhatap kiye lê xwedî çareseriyê jî dîsa Birêz Öcalanê ser navê gelê Kurd ser navê tevgera azad gava ku ew azad bibe em ê bizanin ku dewlet jî nêzîkatiya dewletê jî îndî yani niyetek baş e dixwaze ew jî çareser bike ev ya yekemîn ya diyemîn bi rastî ji bo ku em ewlehiya xwe bigirin em ewlehiya xwe em yani teqez bikin lazim e ku duwarê dîplomasiyê de jî em nesekirin yani niha heta niha şer û pevçûn dixistin pêşiya me bi awayek nav neynû kadar bêjim bi terorî da îzah kirin diplomasi yani diplomasi mebesta diplomasiya navnetewîye yan em bêjin nav Türkiye'de em bêjin sazî û dezgehên Türkiye ra civatên Türkiye ra wana ra em bêjin bawayekî tevgerin ji ber ku
Gavak diplomasiya namneti beje vakti devleti beje hezeke duyemin derveyi devleti tevdigere yani ve ahengi çava ava bakın. lazım है को बहर आवाई बहर दो आलियाजी yani diplomasi duvarı nav netevi da nav navpayı da jî nav Türkiye da jî em diplomasiye baş bekin yani ve despeke de hatta ana jibur ko ev yani prose aşiti ku beve yani ve prose civaki civak buyni çi ketiye sermili mekiriye le brasti deslatar AKP partiyendini ne yani MHP cüdatır partiye dini divi varida xavatek pek yani pek nani yani peş ne kız lazım ku pişti ve yasay disa em divi varida devam bikin em civaka Türkiye hemmi ikna bikin em bejin aşiti daxwaza ve hemiyeye ihtiyaca ve hemiyeye divi avay em civaka Türkiye ikna bikin evyerji karubari sermileme brasti disal ali yani diplomasi ser milenav neteviye dise evjil brastit ser milemeye yani lazım ya ku em bejin her mafya meheye em maftarın le maftari ne teriye em viyaj baş bizanın na işte rojlata navin ve efsengiye rojlata navin gelek tişt kavmin maftari ne tane basa hezbunji lazım ve jboyu em dvejin yek diplomasi nav netevi navxayı ya didiyaji vek em yekitiya kurda ava ki ava bikin. Bale. Em hatta yekitiya kurda ava nekin birasti xaterek mazal peşiye meye. Heza me xalasiye me jî yani ava kirine yekitiya kurdaya. Bale. Ev ya jî yani peşiyamiye ev jî ev karubar disa sermili me em ya sisiya jî birasti piştî ku ev yasa derke ve piştî ku şer pevçûn bidawi bive di qada siyasete demokratik ta em di her qadîda nav civakê de her qadîda xub rêxistin bikin bi rastî ev ne mümkün e ku ev xetere devleta Türk derxe pêşiya me em bi vî awayî em ê xwe yani em çawa bibêjin em ê bi ewleh bibin yani xelasiya me û evka me bi vî awayî ew ê bibe yani servan sê xalî em ser bisekin Belê. em xevatê xwe pêş bixin em xwe rêxistin bikin em yekîtiya xwe ava bikin bawer ki ez wisa difikirim ne mümkün e ki devlet yani ev pêvajo yani biguherîne ya jî bidawî bike ya jî sivêro darbeyek derbixe ya jî sivêro yasa îro çawa derbixe sivêro devrê berde ne mümkün e yani ku em bihêstir bin em hêza xwe mezin bikin yani ez bawerim heta 40 salî me çawa sazî dezgehê xwe ava kirine em 40 sala gelek destkeftiyê me hene parlamento temsiliyeta me heye şaredariyê me hene bi hezaran sazî û dezgehê me hene rojhilata navîn hevsengiya rojhilata navîn da em bê me tiştek naxewime em dîsa bi vî awayî dewam bikin ez bawerim ev devlet jî yani pêşiya me Belê. ew nikar ve bisek. Ez dixwazim Rêzdar Taşdemir ji pirsim niha gelek rexne henin dibêjin yani Birêz Öcalan azadiya xwe xistiye pêşiya meseleya têkoşîna gelê Kurd. Bazarî hinekî em bêjin eva dibe meseleyeke şexsî azadiya wî ye bila awaya xwe fedaka yani feda bike bila qala xwe neke mijarên din derkevin pêş. Hûn vêya çawa dinirxînî vê rexneyê ev cî daye yan ahengeke çawa çê bibe? Ne ez tiştek bêjim yani gava dinêjim. Birêz Serhat min belê keremke Birêz Serhat Kurd bêjin ama ez Birêz Rêzdar Taşdemir pirsî keremke. Ez Kürt bêjim yani lê dirêj nekim lê bar nekim zêde nekim lê ez tenê ji bo hevdîtina paşîn bi Birêz Öcalan re hevdîtin pêk hat tehet nîqaş bû di vê hevdîtinê de jî bi rastî Birêz Öcalan dîsa fedekarî kir hekî got bira ev pêvajo dewam bike bira biratiya wekî hukûka biratiyê bê avakirin dîsa yani bira wek gavek bê avêtin wek ev bê yasa bê derxistin xwe dernexist pêş lê em viya bizanin di xal heye yek yani ji bo ku ev şer û pevçûn bi dawî bibe li cîhanê jî hatiye cerbandin
Vek aktörü sereke azat bu ne? Lediyse Bele. Brez Öcalan diye derneksiye peş dindema David Ajit diveje Brez Öcalan diveje bre yasa der bikeve ez yani mekanizmek be avakirin diyse Brez Öcalan xud derneksiye peş. Diyse Başa. ya Halas Yemin jî vek dadgeha mafê mirovan ay Avrupayê biryarek daye ji bo wek em dibêjin mafê hêviyê ev ye mafê wî yê yani wek em bêjin yani nav netewiyê hûqa nav netewiyê jî tê qebûl kirin ev ye jî heye lê dîsa Brez Öcalan vana dernaxe pêş azadiya gelê Kurd mafê gelê Kurd derdixe pêş Bele. xwe dîsa fedekarî dike yani ev ye ne rast ez karim viya bêjim. Rezdar Taşdemir'in çi dibêjin? Yani bi rastî kesek ku van peyvan tînin ziman yani mere dibêt ji dîroka Kurdistanê bêxeberin. Yani ji zêdek dîroka Kurdistanê jî nas nakin. Bi rastî nêzîktiya dewletê Tirkiyeyê onca dewletê ku hember çar parçe Kurdistanê têkoşîn dane serokên Kurdistaniyan wana jî nizanin. Hinekî manipülatif hember vê peyvajiyê disekinin wek peyvên manipülatif jî ser vî van gotina tînin ziman. Yani hinek merî dîroka Kurdistanê bin hêra di dîroka Kurdistanê da serhildanên Kurdistanê hemû di şexsê serokê serhildana da pêkçûne. Serok ortaya rakirine. Ji ber ku serokên serhildanên Kurdistanê da serok ne tenê kesayeteke, ne keseke, ne şexseke. Bi rastî hewildanên gelekî, xastekên gelekî, tekoşîna gelekî dîne ziman. Di dîroka Kurdistan herî êşa mezin jî van şexsiyetan mixabin têk çûne. Mixabin em bêjin rola xwe di dîrokê de nelêstine, nehîştine were bilêstine. Derfet tune bin, şerq tune bin, merv tune bin. Gelek em bêjin merv dikare dirêj bike mesela mijara vênî ez naxwazim vê de bixetimînim. Lêbelê Brez Öcalan cara yekemîne di van serhildanên Kurdistanî de yekem bi dewletê re di ser müzakerekî rûniştiye. Devlet cara yekemîne serokekî Kurdan qetil nake, nakuje, derda nake, sürgûn nake pêra rûtine vê pêvajê diaxive. Em dibe rexnê merfe hebin, pêşnerî merfe hebin, tersê merfe hebin, gumanê merfe hebin. Ev tiştekî normal e ji ber ku em dewletê naz dikin. Yani hey niha jî dibêjin lê ku darbe bibe, hey ku anayasa derbas bike, şevekî de veguherîne. Elbet mümkün e, em hemû mümkün in. Yani dünya hemû derê de jî mümkün ne tenê li Tirkiye. Îro yani ez dikarim vî bêjim deh roj berê tecrübeyê dünyayê ku em biceribînin gelek devletên navnetewî gelek devletê ku van pirsgirêka jiyane û çareserkirine hatibûn ji Kolombya jî nek hatibû ev jî di vê süreca müzakereyê de îmza avêtiye hinek ez pîr axivîm. Wê demê tam hilbijartina Kolombiyayê çêbû hilbijartinê de partiyeke nîjazperest hûn dizanin serket û got em ê vê pêvajî xirab bikin. Min jê pirsî min got çawa bû çima wiha bû? Mesela yekemîn got me 2012 da dest pê kir, 2016 da me çek danî bi çavderiya dewletê netewî yekbûn da me ev kir. Me peymaneke nû îmza kir ev hevalan jin jî bi vê peymanê de îmzakarî vê peymanê bû. Min çi bû çima sabû got elê rê berî me hemû tişt rê rêbazê wî kir lê berî me civak îkna nekir. Civak tevî meselê nebû. Civak tevî meselê nebû ji ber wî jî îro em me pirsgirêkê civakê jî zêde neanî ziman me çareseriya wî nekir. Piştî ku çek hate dayîn vegerandin çîbûn sîstemek tune bû, avakirinek tune bû, belav belavî bû û ev pirsgirê derkete holê. Îja niha şansê Kurda herî mezin ew e ku Brez Öcalan yani ket tiştê xwe taybetî nane ziman yani heftê 5 saliye 27 sal zindanê dane çi dixwaze yani dibe min morek bine min qolxayek bine min sarayek bine min çi bine min dibe mesela çi dixwaze yani çi kêja alî videxistîye pêş kêja qasteke xwe xwe ketiye pêş vê gotinê dibêjin ya tiştê ku dibêje ji bo vê geliye manîfestê xwe de rê rêbazê rêxistinkirinê dide pêşiya me civaka demokrateke me çawa va bikin hikûmê de çawa va bikin hûnê saziyê çawa binirxînin di saziya de hûnê çawa xwe rêxistin bikin piştî vê pivazî hûnê rola xwe ça bilêzin hûnê saziyê çawa mesela alî parlamentoyê de hûnê partiyeke nû ve çawa xwe rêxistin bikin alê ziman hûnê çawa xwe rêxistin bikin alê pirsgirêkê civakî hûnê çawa xwe rêxistin bikin rêxistina jinê çawa ser pirsgirêkê jina xwe rêxistin bike hemû bak sistemek daye pêşiya me yani vê ji pêşî dîtiye ama tenê
elbette ki perskireke ka xasa dürükük çareser bibe hene cara hene cara hun tişta hun ka esnek bikin hene can hemberi Bəli. ve kan esnek bikin Bəli. hun naxazın bixetme peşi ve bikin berdavam bikin بله از تنی و همیان ویاد خازم هنه کی برسی بخوای کرد بگیرن شبر کو هنه کی جهرنگ با آخون her akhaftirek bura nebesteminer rezdar taştemir nej bote yani ez biyab bejim begelemperi ve hamara despeki da hene ki yani bra ve Germanya çebe naha zuat envezanın sali 2013 tu vakti Kürdistan'ı bu bi taybeti Ali Avrupa'yı ezanım gelek kesvederi esnaf çe esnaf be çe karsaz be beri xudana Kürdistan'ı şuber atmosfer ki gelek baş bu Disa merra şavi vakti partiya siyasi embejin gihişte asteke mezin u parlamentoyu da bu heze ke mezin. O disa embejin saziyen sivil, zamanı Kurdi, hela çandi, tiyatro, şano, gelek helama peşketina civaki çebu. Le piştra şerri bajaran dest bekir avaya qutbu. Mesela ez naha xazım hela şerri bajari falan burada bixetime. Naha eğer derfet be çekirin. Gel دیسا دکاره و سینرژی آوا بکه شر چه نبه ملت ناف اولهیه دا خود بحثبینه دکاره جاردنم بجین باجار خود شیم بکه شرداری خود بنر خود ریخستان خود سازمانی خود و بیوی آوایی مثلا اولهی حیان نان میوانه مجانی زمان مثلا اولهیه به آوایی هلدن تامیناتی ام دکارم ویا گلو صدی صد مرو کاره بیجه شخوا گمان انگل کرد یک صدم گرینجی او بکتنا او پیواژویا 2013 و 15 بو مترشی حیانی نها وگاوی بله جبر گو تشتین گو پشتی و پیواژوی هاتن جیان کرن دگل براستی ترامای مزن yani نحو جیمرو برفه وکی ترامای مزن pekat de mejiye gele Kürt ye civaki mejiye civaki de yani eşen pırgran hatin kışandın yek Saddam Harimaz'ın bi gumaniya gele Kürtçi ev na eğer o devlet civakek amade bike yani civak çava amade iro hamu enstrüman ne rebebiriye çapameniye dade deste devlet edene. Devletci hükümeti yani hükümet u devlet ne vek 25 sal beri jevdu cidane. İro devlet u hükümet ketnin nav hevdu u bsazdiye ki temsil ki evci hükümeta evci koalisyona cumhuriyet. Eğer go bu xazın bavar bek tuhundur deh pazar ocadı karen civaka Türkiye'ci amade be pevajoye bikin u karın gumanın gele Kürtçi ortaya rakın. Yani mesela ev kastış çeydi ben ser nikaş dikin Leyro televizyonu Türkiye'den arı yani dise ev gotelen klasik disin ev peyven nekhoş gelik tepkar anin evji aslında düdüliya belki düdüliya hükümet u devlet be seri de biraz kek serhat aynı zaman go dinab AKP de go hizb kay diji ve siyaseti le az beguman jvet baver dikim ko iro keset desthilattar yani bir hizba desthilattar go bu xaze ve gomgot dehpazlar ocadı gare gelik dışta Bukhari'ni. Dıvırdı ev müjartı yani belki müjar kedeze Bukhari'nim ama gelo ev dinamiken be pevajoye çine. Yani brasti dinamiken Hondurinen yaji dinamiken derveyi Türkiye'ne. Vek şerri gol rojlata navin dıkavme visal neziki dusala. Yani devlet ve hükümet Gorçı tevdikari. Brasti ve aşiti vek pevistiyek hundurin u prensibi dibine yanji amadekar dike jbo pevajoya encamen pevajoya rojlata navin.
Bəli. Dıvırdı eğer go bersivek net mero bide mero kare vakidi gerek tiştendi gibi lazım. Rastî çi konjonktür dibe bila bibe ama ev encam ev derfetek çekir yani derfetek em bêjin ser masê müzekereke siyasî û veya jî wek tedbîrek yani em bêjin wek firsendek veya bikar bînin û riya siyaseta Kurdî hinekî ve bikin veya rajî firsendek e. Belê ev mijareke gereka bê niqaş kirin û peyderpê jî em niqaş dikin. Lê ez bêviya me öfî bi taybetî ev sala 2013 û 15 ev konjonktür careke din bêgirtin. Gelo yani civat carek din em bêjin saziyê xwe, dezgehê xwe şêm bike, xort bike, vegera welêt çê bibe, hinek bi riya ziyaretê, bi mebesta turizmê, bi mebesta hinek vedigerin gundê xwe bicih dibin, em bêjin di nav bajaran da metropolan da nikarin debara xwe bikin. Dîsa li Avrupayê gelek siyasetmedar henin, em bêjin piştî ev derbeya 2015 wana hatin vê derê vegera wana em bêjin dîsa başûr û gelek deveran bên her wiha li metropola gelek insanın henin vegerin welatê xwe. Yani ev sinerjî derkeve gelo civata Kurd dikare cardin birînê xwe bitemîjîne û cardin siyaseta xwe, civaka xwe, rêxistinbûyina xwe ava bike û di vê çarçeveyê da riya Birêz Öcalan jî ve bike, siyaseta xwe nû jî ve bike yan jî belkî tenê ne siyasetek çendin siyaseta ve bibin. Çawa dibînî? بله برس که احمد یاری برازی ام گواد مسئله دنیرن ام پرانی زیاده لهندره خود دنیرن Belê. و سر مثلا مافی و مافداریت سکنن اصلا جی ماف و مافداری به خبردان عالیه که دنیزی هه و دی مثلا مدازی او عالی دولت ترک و قوت ویج مزیده تره هزا ویج مزیده تره خوی دولت خوی قوت اتفاقی وی نبرته هنه تکلیه هیا تشتی جمع زیتر بفروشه و کسا اقنا بکه اوزی هنن لی مثلا ما yani وقت تشتی تقول او پرس aslında پرس هریس بکن اگر روش زلال ببه و هناکی امکانو درفت ببه او سينرجيزي و انرجيزي حاضره و دركه بورتي ليه ام هناك مساله برقرار مزبكن تخازم مثلا ويا بيج برازي مثلا جواكا كي دروكيه ملتي كفناره ام سر اخا خونه ام نهندكن سي 40 مليون ام بو سي 40 سال للدياسبوراي بالتمامي دنياي دا بلابونه ومفان ولاتي دروايدا وك كرد دياسبورا ام خوي زانين خوي ناسنامه akademikن وك كارمندي وك شخصان وك فيرمان ما دنيا ناسكرية aslında em zanın dünya kudadıçe em bir karın takip bikin o em bir zanın ku Brazil mesela me vakte feodali da mirin me nikar bu bir pele bigrin u pekevin nav vakti serdemna işte kapitalizmi o sanayi da endüstri da em neketin avapili çünkü me disat sal peyda bihistu em duketin disat sal mesela şoreşa sanayi İngilizi hey hat Kurdistan'ı çapemeni usaki bu işte وشانخانه وساکیبون هر وها به روزنامه و تلویزیون وساکیبون لیرو هز زانبونه زانیاریه اف زانیاریزی نج مرج باب خود گره مرج نج اصل خود گره مرج نج باب خوی فابریکه دگره ev rojane و امکان دارن وی پیلتا جی بگیرن yani dünya hatiye gusa ciye ki kesekil Kabul'ezi kare takip ke kesekil Oslo'ezi kare her demi de takip ke aynı tişti. Emzi Brazil mesela bir diasporayı bir kuvvete koya belav kri bir insanı koya hemen dibe em şey kesker saat go yani dibe ku em fevajo nemeşe xarab be anzi bemeşe anzi başı jare le çareseri aviya avakırna saziyen hemdemiye em gareb karabın gor hemdemi bir kapasite nişan bedin. Yani aslında mafdari anzi kapasite tikari kese hember xo خوف بدی که خود دور بداشته نکار به سرت داوره نکار به براحتی چوبه خود این سرسرته یعنی ev kapasite me heye li jberku ev tişteku em do me girtine ev himbuyina me ev jiyana me rojayin işte rexistin buyina me vek kevnari em dukhazın wan devam bikin aslında kare usaki hem diasporayı kareki mazine u mühime hem zi em karın tekliya xo vek preki bi welat da bidin çekirin Van sazya bidin avakirin yani
em nikarin Kurdistanê ji rojnaveta navîn derxin bînin Skandinavya. Lê em nikarin modela Skandinavyayê nava xwe de ava bikin. Mesela Robinson û ew Acemoğlu dibin ketina netewan. Yani tenê ketin ne? Aslında derketina ne tewazî bû. Geret saziyê me ved em ava bikin. Em bi çerçove û mîzanên hendem mêzekin. Yani dünyaya van sistema çawa ava kiriye, çawa pêşketine, çawa rêlê insana vekirine ku insanê xwe liyakat werin têda cî bigirin û bikarin bimeşînin. Em gere vî zanînê bidin pêşiya xwe û li vada ciyê xwe bigirin. Ege em li vada kapasiteke ava nekin, sistemekî nû ava nekin. Aslında mesela sistemê ye. Wî çaxê em nikarin bi kesê hember xwe ra bazar bikin. Em nikarin kesê hember xwe da wek kes adî aliyekî li aynî mêzînê bi hev re xeber bidin. Ew dewlet e û ser masê mifte destê wî daye û derî vedike an zigre em jî mêze dikin. Kanûn derxe em jî mêze bikin. Yani em ji dibe ku em meseleyê hinekî ji ve derxin alîkî dinê de nêzîkê bibin. Ya mühim jî birazî mesela me mesela şaristanî ye. Em dixwazin xwe bigihîjin şaristaniya rojane. Em dixwazin ev gihîştin zî ne ser mecburî ser dewleta Türk be û ser milletê Türk be. Em karin bi rêya xwe jî bigihîjin vî awayê. Em xweyî vî zanînine, xweyî vî çendîne, xweyî vî dirokine tenê ji me ra pêwîst e ku Rast e. em heva vî netwerkê Rast e. Tamam. Em bêjin niha civaka Kurd êdî civakeke bajarî ye. Yani heyanî niha salê nodî salê heştên bidin ber çawa civakeke gundewarî bû zêdetir. Weç gotina te sazî û dezgeh li gorî vê siyaset jî lazim e. Rêxistin jî lazim e. Lêberî niqaşa me problema me ev e. Yani tu çi ava bikîşî, tu çi gava bavêjî eger vî dewletê şer da dest pê kirin, hemû plansaziya te serobin dibe. Yani bo veya gereka tu tedbirek o sahil dikî devlet nekeve vê rewşê cardan. û yek jî mesela niha gereka devletê ji bawayê ki qanî bikin. Mesela em bêjin 6-7 milyon nüfusa Kurda heye birêzeren. Yani niha êdî gava ku Kurdên Bakur ra Kurdên Türkiye ra em bêjin tekiliyek çêbibe, devlet vê meseleyê çareser bike wê wextê Başûrê Kurdistanê jî tekilî xweşiktir dibin. Heyanî niha berê hinekî başin jî lê bawayekî taktikî nêzik dibe. Gavak firsend bibîne em dinêrin mesela rê projeyên Tirkiyeyê Iraqê gavak çê dike Kurda derdixe derva. Dîsa em bêjin Rojavayê Kurdistanê derfetê Kurda çi qasî xurt bibin, ew qasî eger Tirkiye ra peymaneke be bo Tirkiye jî baş dibe. Yani ittifaqeke Kurd û Türkan çêbibe hem ewlehî çêdibe hem jî wekî gotina rêzdar örfî pervanê jî Kurd dikarin sazmaniyeke nû gorî rewşa hemdem ava bikin. Bo veya mesela Türkiye hiç veya nafikre gelo yani ez tekiliye xwe Kurda xort bikim ev Kurd hemû bibin müttefiqê min di rojata navîn da jî di nav xwe da jî hêra aborê hêra siyasî rewşa min baş dibe. Yani ew aqlê dewletê veya nafikre gelo tenê Kurdê yani welatê min parça bikin ev jî êdî fikriyeteke demodenî ne? Ya Nazviya bêjin bi rastî yani hişmendiya devletê, zihniyeta devletê hiç vek yani bi çerçeve dijminatiyê devam dike. Ez viya baş bizanim, em viya baş bizanim. Lê bi rastî nade tiştekê ye. Yek ev 5 sala ev şer devam kir. Vek devleta Türk çavkaniyê hemî raya giştî, çavkaniyê civakê ji bo şer bi kar anî. Yani gel ket xizaniyê ve kriza aboriyê ve yani de reza em bêjin cîhanê duwarê adaletê da duwarê xwe îfadekirinê da duwarê em bêjin ya bi her awayî devleta Tirk di rêza dawiyê da niha ciyê xwe digire. Di alî aboriyê de dîsa di rêza cîhanê da gelek yani rêza dawiyê da ciyê xwe digire. Devlet jî îndî nihêrt niha 5 sala ez şer dikim duwarê aboriyê da yani ez dikevim krizê duwarê demokrasiyê da adaletê da xwe îfadekirinê da di her awayî de ez paş ve dikevim. Ev vê awayî çareser nabe. Yani nihêrt vê awayî çareser nabe bi şer û pevçûnê bi kuştinê bi çavkirinê bi înkarkirinê bi asimilasyonê çare nabe. Niha dest be yani wî jî xwest ku bi awakî çareser bike. Ya diyemîn jî wek em dizanin rojhilata navîn sîstemek nû tê avakirin, wek sînor tê guhartin, wek yani pêwîstiya Ewropayê heye bi enerjiyê
dixwaze ji Hindistanê bîne ji wek ser İsrail'e, ser Kıbrıs'e, Yunanistan'e bişîne yani hatta Avrupa'ya yani koridora enerjiye lê bi rastî NATO dibêje ji bo berjewendiyê xwe dibêje. Heke ku Tirkiye tu dixwazî rojhilata navîn tu bivî hêzê sereke pêwîst e ku tu pirsgirêkên nav xwe bi awayekî çareser bikî. Dîsa bi cîranê xwe ra li hev bê pirsgirêkê xwe çareser bikî ku tu bivî hêzek mezin ku tu di nav hevsengiya rojhilata navîn de cihê xwe bigirî. Ji bo wî yani ev di xalê girîng heye ji bo me. Yani ne tenê pêwîstiya me heye bi aşîtiyê, aştiyek mayînde devlet jî ji bo van herdî sedema yani mecbur e ku bi Kurdara bi awakî li hev were. Yani em gava behsa Başûrê Kurdistanê dikin em dikolin dibinî de devleta Türk derdikeve. Em behsa Rojava dikin dîsa dibinî de devleta Türk. Rojhilat dîsa wisa yani hatta Japonya'yı ji bo wî ji bo me jî lazim e ku em bi awakî li hevatinek bikin. Em awakî vê pirsgirêka çareser bikin. Em mutabaqata çê bikin bandora wî bi rastî li çar parçeyê Kurdistanê jî wê bibe. Ji bo wî em yani pêwîstiya me jî heye bi rastî pêwîstiya devletê jî heye. Yani em bi awakî vê ittifaka xwe ava bikin lê lazim e ku heta niha wek bi fiilî bi devkî em behsa biratiyê û huquqa biratiyê dikin lazim e ku em viya di zemîna huquqê de ava bikin. Em zemîna huquqê de ava nekin ne mümkün e ku ev pirsgirêk bê çareserkirin li çar parçeyê Kurdistanê. Ez bawerim Bakûrê Kurdistanê ev pirsgirêk bi awekî di zemîna huquqê de bê naskirin, bê pênasekirin yani bandora wî li çar parçeyê Kurdistanê jî ew ê çê ve derê sistemeke min jî qebûl bikin. Zuhat jî ez ê bipirsim. Yani bi rastî divê pêvajoyê de yani salê nodî virva hema em bêjin avukatê Kurdan vê pêvajoyê de roleka aktif lîstine. Hem girtîgehan, hem meseleyê huquqî, hem meseleyên sazî yê ku mafê mirovan da cîgirtine. Dîsa siyasetê de jî wek aktörün. Lê heyanî niha eveke yani kanûneke bingehîn ya alternatîv hem derê Kurdar rahat bike hem jî derê Tirkar rahat bike bibêjin helê destûrnameyek manîfestoyeke alternatîv jî heye pêşkeş nekirine. Dîsa asla navnetewî da gelek dokûmentê belgenameyên huquqî belê yê mafê mirova dîsa hanî ne ziman vê hêrê ve bawayekî militan bawayekî hêja em bêjin kedekirjandine teşhîrkirinê de erê ama ji van tecrübeyan jî alternatîv pêşkeş nekirine. Gereka siyaseta Kurdî êdî veya neke wek hukuknas jî di nav vê da. Na ez viya bêjim yani gelek alternatîf hatine hazır kirin partiya me jî hazır kiriye wek komeleyê hukuknasa jî hazır kirine Belê. wek em dizanin pirsgirêka Kurd ne pirsgirêka yasayî ye pirsgirêka Kurd pirsgirêka makezegonê ye destûra bingerî Ez jî qara wê dikim. Yani gorî veya jî siyaset bi meşandana. Niha ez viya bêjim yani niha heta niha tiştê ku me nîqaş kir ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd bingeheke destpêkeke lê ku em viya baş bizanvin ji bo ku pirsgirêka Kurd bê çareserkirin wek hevalê me dinê jî dizanin pêwîst e ku makezegon bê guhartin yan jî makezegonek nû bê afirandin peymanek nû bê avakirin pirsgirêka Kurd ancak bi vî awayî bê çareserkirin di makezegonê de wek mafê Kurda nayê naskirin hebûna Kurda nayê naskirin nayê qebûl kirin wek zimanê Kurda jî nayê qebûl kirin ev makezegon bandora xwe li ser yasaya jî dike duwarê perwerdehiyê de wek yasa tê derxistin makezegon esas digirin duwarê perwerdehiyê de duwarê huquqê de duwarê di her warî de bi rastî tenduristiyê de di aboriyê de jî ev makezegon bandora xwe li ser wan yasaya jî dike di wan yasaya de jî bi rastî Kurdî mafê Kurda nayê qebûl kirin li hemberî Kurda wek bingehek yani huquqê hatiye hazır kirin ji bo wî em dibêjin pirsgirêka Kurda pirsgirêkek makezegonî ye ev makezegon neyê guherandin yan jî makezegonek nû neyê afirandin ne mümkün e lê ez viya bêjim ez tevlî te navim
Bəli. Vi varida yani belki 6 sale makezagonek ve anayasek alternatif partiya meci hukuknasek kurdaji ve sazi dezgeyi sivilci hemmi hazır kirne alternatif gelekin le viyaji gelek hatine nikaş kirin de konferansa da de yani komxevata da cihatine nikaş kirin hatta peşkeşi meclisi hatiye kirin yani ev alternatife mehene ev hazriye mehene de her varida le birasti ev müjarek yani Bəli. gringe ez viyabe Niha ez yani kanuna bingehîn dibe. Dîsan bêjin proje dibin, projeyên aborî dibin, projeyên civakî dibin, pirçandî dibin. Yani bi vî avayî em bêjin saziyên sivîl, saziyên em bêjin partiyên siyasî ê Kurda nikarin em bêjin rêyekî ve bikin û propaganda bikin û xebata bikin saziyên Türkiye ê paralel wan re tev bixebitin dervê devletê em bêjin hinekî kar û xebata bimeşînin ku Türkiye'ye alternatif û ya nû Kurd jî têda cih bigirin milletê din jî her kesek lê xwedî derkeve evaya em bêjin wek think tank jî dibin propaganda jî dibin em bêjin semîner dibin perwerde dibin yan jî xebatî teknîkî dibin yan vê hêlêva jî gelokê masî tune ye. Niha dil wekte dibêje rast e di hin mijara de heqîte jî heye lê rastî jî hukuknasên Kurd di va bîsî çil salê dawî de rastî gelek xebat kirin wego kek serhat jî anî ziman lê kemasî ev e yani ji aliyê sazbûyînê ve ulo her çiqas wek tevgerekê ji zû ve hebe jî wek aliyê sazbûnê ve carna hat şikandin carna tiştên neyînî çêbû misal berînha pazda 20 roja jî li Amedê konferansek mezin Bakurê hukuknasên Bakurê Kurdistanê hat li darxistin via wî em sirayê xwe ji hemû hukuknasên Bakurê Kurdistanê dişînin lê wek mijara kanuna bingehîn ev tiştekê dî yani ev kanun ne bi destê saziyekê ve tenê tê çêkirin ya jî şesaziyek tenê bêje işte vaz ev kanun amade kiriye bila ev befel yani konsensusu kelkî fireh pêwîst e ji bo vêne ji bo vê jî amadekariyê hukuknasên me yê Bakurê Kurdistanê gelek caran çêbûne ji aliyê rapora ve ji aliyê pêşniyara ve gelek çêbûne lê ew konsensus hîn Türkiye ava nebûye. Yek xalik dijî ev mijara got em sed peyvên yasaya çerçeveyê ya jî kok yasa belki imkanê vê nabide. Vê rêveke. Tabii belki pêvajoyek vî rengî dest pê bike belki vizyoneke nû deyne berme belki bibe bingeheke. Mesela ev tişte tu dibêje aslında xebatê pêvajoya çareserkirina pirsgirêka Kurd e. Lê mixabin em hîn ne divê pêvajoya çareserkirina pirsgirêka Kurd de ne? Eger got ev pêvajo bi serkeftî bê derbas kirin wî çaxê bawer bik wê gelek deng derkevin wê gelek kes bipeyvin wê gelek rapor gelek pêşniyar wê derkevin lê divê em vê pêvajoya gam tê de sağ salim em xwecê derxînin. Rêzdar eren serê çiyaya mijduman e yani hûn saziye hêla hukuknas dîsa li Kurdistanê saziyên sivîlê herî aktifin ji bo wê ez dibêjim wek aborînas em bêjin herî qes emin halbuki îro rewşa gelê Kurd hêla aborî bajarvanî gelek nav xeterê de ye dîsa em bêjin Türkiye di vê lê de ye mixabin hevpîşeyê min ez ji di nav da me hîç rola xwe nelîstiye derdê me girantir e. Rêzdar Taşdemir hûn jî sosyologun civaknasin bi taybetî mesela êdî civaka Kurd civateke gundewarî nîne bajariye û di nav bajar da jî gelek êş û janê gelek Kurd henin. Yani xaniyek têda xaniyek hatine avakirin bajarvaniyê bigirin xebatê şaredariyan bigirin xebatên saziyên devletê ê bürokrasiyê bigirin ewlehiyê bigirin gelek pirsgirêk henin. Gavak servana bixebitin, çareseriya çê bikin, evanayê bi numune ji bo Türkiye jî.
Ji bo civata din jî û rêyan ve bikin. Vê hêlê ve gelo em çi bikin? Bi taybetî şaredarî û saziyê sivîl. Yani birastî ji navda heye îro tecrübeyi Kurdistanê gelek tecrübeyi xurtin. Elbet kemasî gelekin, elbet tiştê kontênin ziman em daha zêde bikin, em daha zêde rêxistinekê mezin derxin her alî ve yani civaka me jî yani perskirêkên hemû civakan dijîn, civakên perskirêka aborî dijîn, perskirêka jin dijî, perskirêka xwezayê dijî, perskirêka em bêjin nav bajdara de çawa xwe rêxistin bike, çawa xwe bîne ziman, çav noktev siyasetê bike, rê rêbazê demokrasî çaxa pêştexe elbette van hemû perskirêka dijî. Ama lê belê tecrübeya Kurdistanî bi xwe jî tecrübeyekê giring bû. Ez 2000 niha de ji li Amedê bûm dema ku operasyonê kecekê çêbûn. Ez em wê operasyonê de heva serhat jî em bawar me hevdar hatin girtinê wê demê. Mesela wê demê hemû xebatê me ku me li qada pêk de anî mesela xebatê me kooperatif hebûn, xebatê saziyê jinan hebûn, xebatê ziman hebûn, yê çandê hebûn, meclisê me em bêjin qadan hebûn, bi rastî gelek meclisê xurt bûn jî gelek biryarê şaredere di wan meclisa de dihate dayîn. Mesela taxa Sûrê, meclisa Sûrê hebû, pêwîstiya taxa Sûrê çi bû, wana danî ziman ser navê xwe em bêjin kes dibijaratin, diçûn belediyê şaredere ve hevdîtin danîn, xastekê xwe danî ziman. Pêşra çawa bû devlet ku hemû sistema kecekê ne hûn siyaseteke paralel ava dikin, destane ser hemû saziyê me em hemû şevek de girtin, ev çûn kedin zindana. Peki mesela îro jî dibe yani em bêjin ev heyetiya min nekin, ez ji ber wî nabêjim. Mesela peyva herî mühim ew bû serokatî çi dibêje, dibe ez dixwazim Kurda hedim nav hukûqî, yani hukûqa Kurda bidim nasîn. Yani ev peyveke gelekî giring e. Yani em wek gelekin elbette ev perskerek were çareserkirin jî em gelekin tabietî me heye. Em ê çawa xwe rêxistin bikin, em ê têkiliyê xwe nû çawa biafrînin, em ê aboriya xwe çawa biafrînin, hani aboriya me yani aboriyeke kapitalîst yê bibe, an jiyana gorî fikr û romanê me bibe. Rêxistinkirina civaka me yê kapitalîst modernît hebe, an ya anê gorî berjewendî û taybetî û fikrandineke nû bibe. Em ê çawa van hemû xwe rêxistin bikin. Em niha dema nû de em gelek ser komünalîteyê diaxivin. Hani belkî mijara virnîne ama ev hemû rê rêbazê rêxistinkirina me dide nîşandanê û ev tiştekî piçûk ne bandor hemû gelekî dünyayê jî dike gelekî mesela ez Avrupa gelek cara tek van civîna jî dibim ez dibînim ku gelek mînak jî me jî digirin. Peki parastina vî çi bibe? Yani di nava van şert û mercanda ev pêvajî riya vî vedike. Îro derfetê me daha hêsanin. Ev pêvajî û dest pê bike elbet yani hê em bêjin ne zelaleyî çawa ve çana be gumanê me hene. Lê berî me re rêyekî vedike. Em ê vê rê çawa xurt bikin. Pêşengtî bikin, xwe bi rêxistin bikin, xwe sazî bikin, ev jî ketiye ser milên me, berpirsiyarî jî berpirsiyariya me ye, em nikarin bêjin tenê dewlet hakir, erê dewlet dike, em ê çi bikin? Ya peyva herî mühim em ê çi bikin? Em ê vê pêşengtiya, vê pêvajî çawa bikin? Bi min rol dikeve ser milê me hemiyan, ne tenê em bêjin siyasetmedar e, welatparîza jî, Kurdistaniya jî, civana jî, jinan jî, saziyan jî. Belê. Niha örfî pirsgirêkek din yani mil ez dixwazim varanekî eşkere bikin, hinekî teşhîr bikin û ser biaxivin. Çünkü ev meselê gavek dorfireh nefikirin, tenê em bêjin hevdîtinan û meclisê ve girê bidin, mixabin dixitime. Niha meseleyeke du tiştî se henin, gereka em bînin ziman. Yek entelektüeliya Kurd, yani em bêjin xêncî êdî yani dijberiya Öcalan û parastina Öcalan wê derê de xitimiye. Halbuki mesele hiç ne eve. Yani mesela em bêjin rewşa Kurdan bixuye. Bo veya dehan siyaset gereka pêkbenî û de aslan navnetewî de jî niqaş bikin. Yani dervê em bêjin saziyên sivîl ya jî entelektüel wê hêza wan hebin. A duyemîn jî di vê pêvajoyê de tenê Kurdên Bakur nav, Kurdên Başûr yani siyaseta Başûr û Rojava heyan bigire rojhilat û diaspora jî gereka bawayekî ser dewleta Tirk ewa xwe giraniya xwe bidin hîskirin. Ku bibêjin yani vê meseleyê çareser bike ji ber ku tu Başûr jî dixetimînî. Rojava jî dixetimînî. Berava jî eger tu rêve bikî em bi hev re dikarin gelek tiştan bikin. Ji ber ku vê gavê siyaseta rojhilat navîn jî ji nûva tê danîn. Xetereya perçebûnê jî heye. Şerê daha girantir henin. Yani İran em bêjin not 5 milyon nüfusu ye, Türkiye zêdetir e. Eurokayê Türkiye durtur dirêjtir e. İro em bêjin nîvkuştî dibe.
Suriye û Iraq Rusya yani naha yek entelektüelya Kurd yek jî sazî û devr sazî û dezgehê siyaseta Kurd ya derveyî tevgera azadî ya Bakur. Çi dibêjî? Çi bikin gereka? Yani bira rexneyî jî bikin pêşniyar bikin çi? ji xwe nexta herî mühim gor min ev bû. Yani heta niha ne em tiştê wisa kî bêlin paşiyê vî pêvajoyê. Pêvajo an baş xilas bû an xirab. Gere di destpêka heta niha da me nava xwe da ew dubendî nehêlaneka ew dubendî çê dibe. Yani bi ji Kurdê xwe entelektüel zî, rewşenbîr zî, akademisyen zî, dewlemend zî ji wana zî îstîfade bigirtana. Tevlî neraziya wan, tevlî îtiraz û rexneya wan. Meriv bikarbara saziyekî ava bike. Mesela mînak Erdoğan dünyayê da wek Putin'e, wek işte em bêjin zanim Trump'e biryara wî ye. Lê mesela vî mijara da meriv bîne şeklî bezî dixwaze sistemekî birêva bide meşandin. Çiye dibe işte komisyonek çekin, xeber bidin, biryar bidin. Meclis heye, bira meclis ser xeber bide, kanûnek derxe. Yani êmezî gere heta niha hevalê me demê nava Diyarbekirê da gere wisa bikirane ve saziyekî ava bikirane ku ew sazî bi her rengê Kurdan, her zaniyarê Kurdan bi hatan avakirin got qîmeta gotina wan zî nava pêvajoyê da hebana. Pêvajo ten senê yani ev ten ne mesela PKK û İmralı û Abdullah Öcalan mesela qedera milletê me ye û biraz zî ji bo vî ev saziyekî wisa ji bo pêşveçûna viya zî lazim e û ji bo kî em qewetekî Tirkiye wî caydırıcı yani Kurdî nizanim hîja peymarî bikare bikarbîne yani de gere em bikarbana bi vî avakirina xwe biraz zî li hember Türkan qewetekî xwe nîşan bidin ku ew zî bizanin bana mêzeke ev Kurd ne tenê Diyarbekirê, ne tenê PKK, ne tenê deme 6-7 milyon Kurdin û nêrîna wan wek rojavayê da medî gava tiştekî belay kesî serê wan ew hemû bi diasporaya xwe, bi welat û bi partiyê xwe hemû era bi girseyî û bi milletî tevrê xwe nîşan didin. Ev gere me viya bikaran ser piya bide sekinandin. Yani meriv wana zî fam dike, birazî mesela pêvajoyek kirê dünyayê da bî hawayê hê natiye dîtin. Wek min destpêkira zî got mesela temsîliyeta ku ya resmî dest demê daye ew resm ew temsîliyet bi rastî destê PKK da tune. Lê mesela dem rola xwe teslîmê PKK dike. PKK rola xwe teslîmê Brez Öcalan dike. Öcalan zî İmralı pelheftariya da kilîtesê devletê daye. Mesela destpêke da Baxşelî tişt gotin. Heta niha mesela tişkî bicida nat. Çawa got bira van tişta bêje û em ê vî biryarê bidin. Çi dike mesela? Çima gotin çê nebû? Çima em hesab nikarin bipirsin? Ji ber ku em dibin ku ê xirakir em nebin. Aslında em bizanin em çi dixwazin ew zî li hember me gora wî ewkê xwe distînin. Yani ya mesela me gere meriv bingîlê bêje. Mesela desthilatiyê. An dewleta Türk desthilatî bi meriva parve bike, an zî em desthilatîya xwe ava bikin. Ege ev her du tune bin, em çi saziye ava bikin, çi sistemê ava bikin, ew sistem bin tesîra dewleta Türkiye daye, dewleta Türk zî kînga dixwaze ku bêje kanûn de giş bû veya min karar da ez viya xera dikim. Yani em gere wisa kê bifikirin bixweran. Rêzdar eren niha wekî me got yani mesela yani Başûrê Kurdistanê ra siyaseta Kurd hevdîtina pêk dîne. Rojava pêk dîne. Lê gelo ez vêya dixwazim du tişta hîn bim. Em bêjin Başûrê Kurdistanê ji bo vê meseleyê çareser be piştgiriyê dide nade. Yani medyayê de ne mühim e. Hinek ji em bêjin pişberdê. Ya duyemîn yani partiya we em bêjin partiyê dinê ê Kurdistanê çi mezin, çi biçûk, çi em bêjin fikra wan cuda, siyaseta wan cuda, wan ra derbarê vê mijarê da çi qasî têkildar e. Saziyên sivîl ê cuda ra çi qas têkildar e. Di nav wan da ahengek heye, rexneyê wan, pêşniyarê wan û carna jî xebata bi tevayî vê hêlêva ji gel û tişt henan hûn dikarin me agahdar bikin. Rast yani ez viya bêjim niha carna em xwe biçûk dihespînin, em xwe biçûk divînin. Ve yani bawer kel çar aliyê Kurdistanê, çar parçayê Kurdistanê em hêzek mezinin niha yani em bêjin sed sala yekemîn de li rojhilata navîn ciyê ku Kurd dijîn wek li Sûriyê, Iraqê, İranê, Tirkiye tî devletek sistemek demokratik ava nekir. Ji bo ku sistemek demokratik ava nekir niha yani gav bi gav têk diçe. Wek Sûriye, yek wek halê İranê em divînin.
Ji bo çi wek rojilata navîn pir zimanî wek pir olî ye. Yani hûn viya ne hesvînin, ne mümkün e ku hûn ser piya bimînin ew dewlet têk biçin û têk diçin. Ji bo wî yani sed sala diyemîn de bawerkin wek modela Rojava jî bi vî awayî bû. Yani sed sala diyemîn de Kurd ji bo sistemek demokratik ava bike na hêzek gelek mezin e. Yani em viya bizamin em bi xwe bawer bin. Na em karin demokrasiyê înşa bikin li rojhilata navîn. Ji bo wî em xwe bawer bin. Yani Başûrê Kurdistanê jî em viya dizanin ku ev pêvajoya ku li Bakurê Kurdistanê dewam dike piştgirî dide. Te qes piştgirî dide. Ti car li hemberê viya tiştek neynî naniye ziman. Ew jî zane ku li Bakurê Kurdistanê yani çareseriyek çêbive bandora wî li ser Başûrê Kurdistanê jî wê çêbive li ser Rojava jî rojhilat jî bandora wî çêbive. Ji bo wî bi rastî hem Rojava hem Başûrê Kurdistanê û rojhilat ji bo ku li Bakurê Kurdistanê çareseriyek çêbive yani heta niha çi destê wan hatiye kiriye ez viya karim bêjim. Dîsa li Bakurê Kurdistanê ji bo ku yani ev pêvajo dest pê kir di serî de heta niha sazî dezgehê Kurdan. Ji bo ku em vê pêvajoyê ji bo çareseriyê ji bo tekoşînê em hevpariyek çêbin. Em ji bo ku yani ji bo tekoşîna Kurda hevkariyek çêbikin. Bi rastî em gelek hatin gelhev, em nîqaş dikin, bawakê em dixwazin wek platformek çêbikin. Car carine em tên gelhev. Yani nêzîkatiya wan jî ne neyniye lê yani ji bo ku em werin gelhev em yekîtiya xwe ava bikin hinek bi rastî pirsgirêk hene hinek nakokî çêdibin lê ez yani dawiyê de viya bêjim hemî partiyên siyasî yê Kurdan bi awakî destek didin vê pêvajoyê. Here hinek Belê. yani wek em bêjin rexnê wan heye hinek pêşniyarî wan heye lê de en dawiyê da yani ji Başûrê Kurdistanê heta vira destek didin vê pêvajoyê. Hêvîdar evaya xort bibe ji ber ku em hatin dawiyê Rêzdar Taşdemir deqeyek hûn çi dibêjin? Mesaj ve dawî ez bigirim. Yani rastî mijareke dîrokî ye gelek pirsgirêk xwe re nava xwe de dihebîne. Em cûr be cûr difikirin civaka Kurdistanê jî civakeke pir fikirî ye, pir çandî ye. Bi rastî ev jî dewlemendiyekê mezin e. Lê berê gerek em tiştê ku hevdû xort bikin neyîniyê xwe ne êrîniyê xwe derxin pêş. Îro hewcetê heye ku em wek netewekî tev bigerin. Di nav netayê de pirsgirêk çêdibin, cudatî jî çêdibin. Lê belê ev netev dawiya dawî ser berjewendiyê xwe disekine. Ev berjewendî jî ez bawerim me hemiyayê bînem cem hevdin. Suat. Firsete dawî ez. Ser mijara dawê ser yekîtiya Kurda dixwazim çend gotina bêjim û xelas bikim. Niha divê demên dawî de ser navê yekîtiyê tiştên xweş diqewin mero dibîne çavan jî dibîne. Divê mijara Rojava de jî ew encamê xwenda. Lê wextê got mero dibe yekîtiya Kurda ne hewceyê got Kurd hemû partî hemû rêxistin falan kes bînin cem hev û biryarekê bidin bêjin em yekîtiya Kurdan e em kongre letewî îlan dikin falan. Yani ne hewce? Hewcedarî ew got hişmendiya hevpar hebe di nav Kurda de. Çar parçayê Kurdistan de hemû Kurdên cîhanê de hişmendî hebe û ji hev re rêzdarî hebe. Çünkü her parçayê Kurdistanê cudatiyê wa hene vî alî de rêzdarî lazım e û wextê me qediya tenê pirsekî tiştekî me biçûk bêjin nana Kekvala yani biraz em de destpêka şoreşa endüstriya çaremînin. Gere hişê me zanînê me nêra me hebe. Em birazî wek ku nepiçûkin milletekî ne dibe gere em gora wî milletê xwe bizanibin em çi dixwazin wî bînin ziman zî. Bê bêrinin ziman kes nabêje mafê te. Gere em bêjin ez vîya dixwazim. Hemû mêvanê me ez spasiyeva dikim ji bo fikrê we ramanê we gelekî kêfxweş bûm. Temaşevan nêja heftatê em ê dîsa bi mijarên nû dosyayên nû pêşberî we bin. Heyan û wextê bimînin di navê xêrxweşiyê de û xatirê we.